Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê godiriya Xuda re cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Yekê meha Rebî'ul Axirê ji sala 1441 hicreta Pêxember aleyhi selatu vesselam ku 28 meha Mijdarê ya ji sala 2019 roja Pêrşemê roja êvara înê li gundê Xelîla li camiyê piştî mêja Eşayê em vê dersa dixwînin ji Qur'ana pîroz suretê Yûnis ayet 15 heta ayeta 20 bi Mala Muslim ê Mala Mezûra. Dîsa di van ayeta de Rabbê Alemê behsa kafira dike. Wesf û nîşanê kafira, exlaq û tebîetê kafira ji me re didê fehmkirin û berçav tênê berçav ji me re. Dibê evan kafira exlaq û tebîetê wan ev a. Ve îzâ tutla aleyhim âyâtuna beyînâtin Wextê ku ayetê me ji wan re têne xwendin û van ayeta ku wilo hal û konê wana a eşkere ne, a zahir in, a berbiçav in, ne wilo ayet ne veşartî ne, ne ayet ne ku newne fehmê, ne hinek ayetê a na kufş in, na wila a kufş in, a eşkere ne, a zahir in. Wextê ku ev ayetê me ji vana re têne xwendin û ji xwe wezîfa Resûl jî, wezîfa pêxember jî ew e ku ayetê Xuda ji ebdê Xuda re bixwîne. Mesela li sûretê Beqere ayet 151 û gelek ayetên weke wê de Rabbê Alemê wiha dibêje, Dibê kema erselna fîkum resûlen Bê çawa me ji we re jî me Resûlek me di nav we de meşiyandiya mînkum ev Resûl î ji we ye. Êdî ev Resûlê ku î ji we me ji we re şiyandiye çi dike, wezîfa wî çi ye? Yetlû aleykum ayatîna ayetê me ji we re dixwînê we yuzekkîkum û we paqij dike. We pak dike ji gunuh û şirk û kufrê, we yuellîmukumul kîtabe û we dielmênê kîtaba Xwedê wel hîkmeta û we dielmênê tişta hikmet û menfîet û we yuellîmukum ma lem tekûnû te'lemûn û we dielmênê wa tiştê ku we berê we nizanîbû. Naxwe wezîfa Resûla hemûa çi ya? Ku ayetê Xweda Ji ebdê Xwedê û însana re bixwîne. Haydê wextê ku ayetê me ji teref Resûlê me ve ji van kafira re têne xwendin û ayetê me jî a zahir in, a eşkere ne, a berbiçav in. Yanî wilo fehman e. Êdî ev kafir dibêjin çi? Qale dibêjin ellezîne wanê ku la yercûne lîqaena Ewanê ku hêvî nakin ku wê leqayî me werin, yanî hêviya ku wela wê piştî mirinê em ê wa sax bikin, wê werine ber destê me, wê werine huzûra me, em ê hesabê kirinê wa bi wa re bibînin, hayê ku vê hêviyê nakin, çi dibêjin ji pêxember re? Dibê, Î'tî bî Qur'anin xeyrî haza. Dibê Qur'aneke ji xeyrî vê Qur'anê ji me re bêne. Yanî ne vê Qur'ana ku te anî, dibê ka Qur'aneke dî ji me re bêne. Ew beddîlhu yan va gotina biguherêne ji cem xwe ve ti tişt nabêje. Yanî vêya ku niha Xwedê ji te re şiyandiya, vê Qur'ana ku tu niha tu ji me re dibêjî dibê vê nexwêne hêke dî ji me re bêje, ji me re bêne. Yanî ji cem xwe wê biguherêne. Yanî tişna ji ber xwe ve ji cem xwe ve bêje. Ew beddîlhu wa biguherêne. Aha. Eynî weke niha însanê vî esra ma yê vî zemanê ma ayetê Xwedê, şerîeta Xwedê, kîtaba Xwedê guherandina. Ew bedêl kirine di şûna wan de ji cem xwe hinek qanûn û nîzam û qaîde û qural û yasa derxistina û kirina anayasa û qirmizî çizgî ji xwe re. Û dibê gere milet, însan biya va qanûnê me bikin bi navê demokrasiyê û layîqliqê û komûnîzmê, sosyalîzmê çi dikin? Ji cem xwe ve. Ne ji cem Rebbê alemê ve. Bê keyfa we çi xwest wê tiştî dikina qanûn. Tişna yasax dikin, tişna serbest dikin, tişna helal dikin, tişna heram dikin. Mesela eynî ev teklîfa wilo ji pêxember dixwestin. Digo ya Muhammed digo Nebê Qur'ana ku tu dixwînî, Qur'aneke din ji me re bêne yan jî ji cem xwe tu tişna bêje. Yanî malûma wa ji cem xwe qanûn û nîzam çêdikirin, êdî digot tu jî ji cem xwe tişna ji me re bêje. Gotinê Xwedê ji me re nebêje. Weka muşrikê vî esra me jî, kafirê vî esra me jî dibê çi? Ya dibê ji me re behsa şerîetê neke. Şerîet yanî qanûna Xwedê. Ya dibê şerîet beriya niha bi 1400 salî dibê qanûnê 1400 sal berê ji me re nebêje. Dibê Em ê qanûnê niha êdî em ê ji cem xwe em ê derxin. Dibe demokrasî yanî milet çi xwest, çi qanûn û nîzam derxwist, zehfê milet çi qerardar bê bila esil weke milet bê. Mezin ji cem xwe derdixin. Ji cem xwe tişta dibêjin hewa nefsa wa, xwesteka dilê wa, dilê wa çi bixwazê wê tênin. Ya Muhammed ev kafir wilo ji te dibêjin, wexta ku tu ayetê me ji wan re dixwênî wan ayetê eşkere eşkere avanê ku hêvî nakin wê sax bibin em ê wan sax kinê ne huzûra xwe. Dibê ya Muhammed dibê vê gotinê ji xeynî vê Quranê ke dî bixwêne ji me re bêne cem me yan jî biguherêne. Îdî tê çi bersiva wan bidê? Ew vê teklîfê li te dikin. Ew vê gotinê ji te dibêjin. Îdî ya Muhammed çi cewaba wan bide? Qul, tu bibêje, Ma yekûnu lî en ubeddiluhu, çê nabe ji min re, heqê min nîne ku ez va gotina biguherênim, min tilqaî nefsî ji cem xwe ve. Yanî va gotinê Quranê, van gotinê ku Xwedê Teala ji min re dişênê ez jî ji cem xwe ez di şûna wa de ez tiştine dî bêjim ez wa biguherênim. Haşa helalê Xwedê ez heram bikim, heramê Xwedê ez helal bikim. Tiştine ku Xwedê ferz kirina ez ji ferziyetê rakim, tiştine ku ferz nekiribin ez bikima ferz. Ez ji cem xwe ve ez çênabê ez wilo bikim. Ev ne wezîfa min e. În ettebi'u illa ma yuha ileyya, Ez nadime pey ti tiştî îlla tişta ku ji min re wehî hatiye. Bê çi wehî ji min re hatiye kirin? Rebbê alemê çi wehî ji min re şiyandiye ez li pey wê diçim. Ez wê dişopênim. Ez li pey wê me. Înnî exafu, ez ditirsim, în aseytu Rabbî, heger ez bêemriya Rebbê xwe bikim, yanî. Ez li ber Rebbê xwe rabim, ez bêemriya wî bikim, ez ditirsim. Ew bêemrîtî çi yanî wextê ku ez ji cem xwe ve, ez va gotinê Quranê ez biguherênim, ez ji dêla wana ji cem xwe ve tiştina bêjim, eva hingî min bêemriya Xwedê kir, ez li ber Xwedê rabûm, ez jî ditirsim, heger ku ez tiştekî wilo bikim, îda ji çi ditirsim, ezaba yewmin ezîmin, ez ji ezabê rojeke mezin e ditirsim, yanî ku ezabê roja qiyametê ye. Naxwe xwe Teala di vir de çi dide fêmkirin? Guherandina ayetê Xuda, tiştê ku Xwedê şiyandî, wehya ku Xwedê Teala ji pêxemberê xwe re, ji Resûlê xwe re şiyandî, em li pey wê ku em neçin û em ji cem xwe ve di xwesteka dilê me çi xwest em ji cem xwe ve qanûn û nîzam re derxin, ew hingî dibe bêemrî, ew dibe gunehkarî, ew dibe weke li ber Xwedê serî hildê. Bê çawa te dît? Wextê ku di dewletina de, di dewletekê de hinek milet li ber dewletê rabê dewlet ji wan re dibêje çi? Dibê wela dibê li ber dewletê rabûn, dibê ayaklanmış kirin, dibê li ber dewletê rabûn eşqiya. Serî li ber dewletê rakirin. Ê dew însanê ku li ber dewletekê rabê, dewlet cezayê herî giran nade wan însana. Isyan. Tê dibê mesela ji ya Şêx Seîd de dibê çi? Dibê isyana Şêx Seîd. Mesela Şêx Seîd Xwedê rehma xwe lê bike jê re di hemû kitabê tarîxê û û di hemû deverê zilamê dewletê dibêjin çi? Dibê isyan kiriye. Dibê Şêx Seîd li ber dewletê rabûye. Isyan kiriye. Yanî bêemriya dewletê kiriye. Isyan kiriye. Na, Şêx Seîd isyan nekiriye. Vanê ku qanûnê Ewropayê, qanûnê demokrasiyê, qanûnê layîqliqê anîn, wan li hember Xwedê isyanî kir. Şêx Seîd a Xwedayî digot, Şêx Seîd Îslam digot, kîtaba Rabbê xwe digot, şerîet digot, wî îsyanî nekir, wî bêemrî nekir. Avanê ku Şêx Seîd îdam kirin û qanûnê Ewropayê û layîqlik û demokrasî anîn, havana bêemriya Xwedê kir. Vaye Rabbê Alemê divê dibêjin. Meze kafir vê teklîfên Muhammed dikin. Vêya Muhammed dibê ka vê got va gotinê Quranê biguherêne yanî ji dêla gotinê Quranê ji cem xwe ti tişt nabêje. Nexwe kî ji cem xwe tişt nabêje ji xeynî şerîeta Xwedê ew ji xwe re qanûn û nîzamna çêkê ew bêemriya Xwedê dike ew isyaniyê li ber Xwedê dike serî li ber Xweda dirake. Êdî pêxember jî dibêje dibê ku ez isyaniya Xwedê bikim yanî ez ji cem xwe ve ez gotina ez derxim ez nedima pey wehyê ez dev ji wehya ku ji min re tê ez dev ji wê berdim û ez pey xwesteka dilê xwe herim ez tiştina çêkim hingî min bêemriya Xwedê kir hingî jî ez ji ezabê Xwedê ditirsim. Naxwe însanê niha vî esrî Dewletê ku niha di vî wext zemanî de ne, got dibe demokrasî yan dibe layîqliq yan dibe komunîzm yan dibe sosyalîzm û qanûnê şerîetê betal û yasax kirine û dane pey hewa û xwestekê dilê xwe, evane hemû îsyanî li ber Xwedê dikin. Hemû serî li ber Xweda dirakin. Hemû li hember Xwedê dirabin. Cezayê vana roja qiyametê cezayekî ezabekî giran e. Naxwe kî isyaniya Xwedê bike? Mesela pêxember dibe ku ez bi xwe ez isyaniya Xwedê bikim, dibe ez ji ezabê wê rojê tirsim. Yanî pêxemberê jî wê Xwe Teala wî ezabî bidê de heger isyaniya Xwedê bike. Ê ev pêxember e dibe ku ez bikim ezabekî mezin pêşiya min e. Êdî însanê din weke yê vê esra ma got bê em şerîetê qebûl nakin bê qehr û şerîet Dibê şerîet kêrî me nayê, dibê demokrasî û layîqliq û komunîzm û sosyalîzm evane hemû îsyaniya Xwedê dikin, ezabê roja mezin li hêviya wa ye. Qul tu bibêje ya Muhammed ji wan re, Lew şa'Allahu heger Xwedê bixwestana ma telewtuhu aleykum min a van ayetê Xuda min ji we re nedixwendin. Heger Xwedê xwestibane min nedixwest, min nedixwend. Wela edrakum bihi û Xwe Teala ev ayetê xwe bi we nedidane elmandin. Yanî pêxember nedişandin, wê ji min re gotibane nexwêne, ava min nedixwend û heya wê jî ji van ayeta çênedibû. Yanî ku Xwedê bixwestana, gava Xwedê ji min re negotibane bêja, min nikarîbû bêjim, ava wî jî pê min nedixwend û hûn jî nedielimîn. Feqed lebîstu fîkum umûran mîn qeblihî, mane beriya ku ez van ayetê Xwedê ji we re bixwînim, ma emrekî dirêj ez di nav we de nema, 40 salî ez di nav we de nema. Ê ma 40 salê ewil çima min ayetê Xwedê ji we re nedixwendin? Heger ku min ji cem xwe ve evan ayeta, evan gotinê ku ez niha ji we re dixwînim, heger ku mal û milkê min bana, heger ku min ji cem xwe ve gotibana, ê 40 sal berê divê ku car carna tiştê halo min ji we re gotibana, çima ev 40 sal bû min ji we re nedigot? Û çima niha êdî ez dibêjim? Ê heta niha wehî ji min re nehatibû. Wehî, pêxembertî, resûltî di 40 salî de ji min re hat. Di 40 salî de Xwedê Teala wehî ji min re şiyand, ji çilî û şûn de, pey 40 salî û şûn de min ji we re evan tişta xwendin. Ê beriya çilî min nexwe, çima min nedigot? Ê nedihatim kî heta ku ji we re bêjim. Heta ku ji we re bixwînim. Mana heger ku malê min bana, evan gotina gotinê min bana, dibe ku ev gotin di 20 saliya min de jî, di sih saliya min de, di 35 saliya min de, di 15 saliya min de, dibe ku carna ji min peyde bûbana. Ê ev jî didê fêhmkirin ku heta çilî got min negotî, ji çilî û şûn de min got ev jî dê fêhmkirin ku ne malê min e. Xwe Teala emir kir ku bêje jî ji we re dibêjim, Feqed lebîstu fîkum umuran, ez di nav we de ez emrekî ez mam yanî 40 salî ez di nav we de mam min qeblihî beriya ku ez va gotina ji we re bixwînim û pane min nedigotin, Efela teaqîlûn, ma hûn fêhm nakin? Ya îdî fehm bikin ji xwe re. Heger ku malê min bane beriya çilî jî car carna ev tişt wê ji min peyde bûbana. Axlebê însana ku axlaqekî wî bi zarokatî de çi axlaqî wî hebe mezinatî de jî ew axlaqî wî heye. Di mezinatî de çi kiribe em ê bê ha ne wela wextê ku zarok jî bû carna halo kiribû. Yanî tu bikê nekê tiştê mezinatî û zarokatî carna çine ber hev. Ê heta çilî ku ev tişt ji pêxember ku malê pêxember bana ê car beriya çilî jî gere car carna ev tişt jê evan gotina peyde bûbana ê nedibûn ê naxwe tê fêmê ku ev ne malê wî ya ev yê xwe Teala ya. Femen azlemu mesela va kafira teklîfa çi lê dikin? Dibê de ka li ser navê Xwedê dibê ya vê Quranê ji xeynî vê Quraneke dî ji me re bixwîne yan vê tiştê va gotina biguherêne tu ji cem xwe tiştina bêje. Yanî li ser navê Xwedê îftîra ne bêbextî ne bike. Gotina ku Xwedê negotiye bê wela halo gotiye tu ji cem xwe tiştina bêje. Îdî Xwe Teala dibê Femen azlemu ma kî zalimtir heye mîmmen ji wî kesê ku îftera alallahî kezîben ew însanê ku bêbextiya virra li Xwedê bike ma ji wî zalimtir ma kî heye? Yanî ji wî zalimtir kes nîne. Yanî vêya ku nisbeta şirîka şirîka ji Xwedê re çêdikin Şirîk çawa şirîka ji Xwedê re çêdikin? Ne di xaliqtiyê de. Ne got bê wela filan kesê hene yan em em şirîkê Allah in di çêkirina erd û azmana de. Me jî me bi Allah re me ev erd û azman çêkiriya. Yan hinek bi Allah re vê baranê dibarênin, dikê şev, dikê biro, geya şîn dikê, dexlê şîn dikê, fêkî û taama şîn dikê, vana çêdikê. Di xaliqtiyê de. Di çêkirina erd û asîmanê de kes şirîka ji Allah re çênake. Şirîka di çi de jê re çêdikin? Di îbadetkirinê de şirîka jê re çêdikin. Yanî dibê ji xeynî Allah hineke dê jî layîqê îbadet in. Ji xeynî Allah hineke dê jî heqê wa heye ku qanûn û emr û fermana deynin, qanûna çêbikin. Qanûnçêkirin heqê Allah tenê ya. Fermankirin ku bê filan tiştî bike ya filan tiştî neke heqê Allah tenê ya. Yekî bê na wala ev heq heqê min e yan heqê milet e eva wî tiştî dike şirîkê Allah. Eva wî dikine şirîkê Xwedê yan ne şirîkê Xwedê ya. Heqê wî û qanûnçêkirinê nîna tu bê na wala heqê wî jî qanûnçêkirinê heye. Weke niha dibê hakimiyet milet hindir. Yanî dibê heqê milet jî heye ku qanûn û nîzama dênê. Ya Xwedê Teala bê kes ne şirîkê min e. Weke niha ev telefon ya min tenê ya. Yek bê na wala filan kes û jî şirîkê te û vê telefonê ya. Ev xanî ê min tenê ya bê na wala filan kes jî şirîkê vê xaniyê te ya, vê dikana te, vê şirketa te, vê fabrîka te ya. Ya ev fabrîka, ev şirket, ev ya min tenê ya. Ji ber xwe hineke dî hûn tên dikine şirîkê min. A ê ku şirîka jî ji Xwedê re çêke însan ji wî zalimtir nîna. Ew yan jî kezzebe bî ayatîhî, ayetê Xwedê li virê biqulbênê. Ayetê Xwedê li virê, ayetê Xwedê Teala ku li virê biqulbênê ji wî zalimtir kes nîna. Naxwe însanê ku bê demokrasî, însanê ku bê layîqlik, yê ku bê komûnîzm, yê ku bê sosyalîzm ew ji hemû kesî zalimtir e. Lewra ew şirkê ji Xwedê re çêdike. Di ayeteke din de jî Xwedê Teala dibêje çi? Înne şirke la zulmun azîmun, bê muheqeq şirk zulmeke mezin e. Yanî ku hineka bike şirîkê Allah di tiştekî de. Ya bê zina min yek rabê yekî bêne bê wela ev jî şirîkê te di mal û milkê te de, di dikana te de, di serweta te de, di şirketa te û fabrîka te de ev jî şirîkê fabrîka te û serweta te ye. Yaw însan ji vî zalimtir miho qebûl dike? Hûn qebûl nake ku yek werin di mal û milkê miho de şirîk na ji miho re çêkin. Ê di milkê Xwedê de, di heqê qanûnçêkirinê, heqê îbadetkirinê ê Xwedê Teala tenê ya, bêna wala heqê qanûnçêkirinê ji milet re jî ya. Bila milet xwe bi xwe xwe yönetmiş bike, milet xwe bi xwe hukm bike, hakimiyetê bike. Însan ji vî zalimtir kes nîna. Innehu la yuflihul mucrimûn. Muheqeq însanê muşrik, ê gunehkar, ê zalim ti carî bextewar û serfiraz û xilas nabin. Evan muşrikan, evan kafira çi dikin? Ve ya'budûne min dûnillâhi ji xeyrî Allah taat û îbadet û teslîmiyetê dikin ji hineka ku ji kê re taat û îbadet dikin? Ma lâ yedurruhum ve lâ yenfe'uhum ku nekanin zerarê li wa bikin û nekanin feydekê li wa bikin. Yanî diçin îbadet ji hineka wilo re dikin. Ji xeynî Allah, ji hineke wilo re teslîmiyet û û taet û îbadet dikin, nekarin zerarekê li wa bikin, yanî heger ku bê wela em taet û îbadetê we nakin, kanî çi zirarê li we bidine we? Tu zirarê nikarin bidine we û wextê ku hûn taet û îbadeta wa bikin jî nekarin feydekê bidine we. Yanî îbadetkirin çi ya? Mesela ji xeyrî Allah. Moj ji yekî dî re îbadet bike, yanî çilo çêdibe? Yanî ji xeynî Allah ji hineke dî re mo îbadet bike. Mesela ji xeynî Allah mo ji serokê dewletekê re îbadet bike. Ji xeynî Allah mo ji alim nara, ji serok nara mo îbadet bikê. Çilo mo îbadet bikê? Ne ku yanî mo herê herê cem wî û jêrê xwe bitewênê û serê xwe dênê erdê secde bibê. Îbadet ne illa ev tenê ya. Weka wextê ku Ediyê kurê Hatem hate ba Pêxember aleyhissalatu vesselam, Pêxemberê me ayetek xwend di sûretê En'am de yan sûretê A'raf de behsa alimê Yehûdî û filah dikir, digot îttexezû ehbarehum we ruhbanehum erbaben min dûnîllahî, got van filah û Yehûdiya alimê xwe, keşayê xwe, petrikê xwe ji xwe re kirine Reb ji xeyrî Allah, ji xeyrî Allah ew ji xwe re kirine Reb. Êdî Edî jî yekî fileh bû. Hat bo misilman bibe. Ji pêxember re got, Got me alimê xwe û keşayê xwe got me ji wan re îbadet nekiriya û vaye Xwedê Teala jî di Quranê de bê we îbadet dikir pa ne me îbadet nekiriya. Êdî pêxember jê re got, Got ma alimê we helalê Xwedê heram dikirin ma we qebûl nedikir? Got belê wela me qebûl dikir. Got heramê Xwedê jî ji we re helal dikirin ma we qebûl nedikir? Got belê wela me qebûl dikir. Yanî van alima Van filehê alimê fileh û Yehûdiya helalê Xwedê heram dikirin, heramê Xwedê helal dikir û we jî we qebûl dikir, we pê emel dikir, we teslîm dibûn ji gotina wan re got ha îbadet bi xwe ye. Naxwe îbadet çi ya? Got yek fermanekê, emrekî bike ji xeyrî emrê Xwedê, ziddî emrê Xwedê, kî emrekî bike û tu jî biya emrê wî bênê cih, tu emrê wî bênê cih eve te jê re îbadet kir. Her çi qat bi devê xwe nebê tu Rabbê min î jî. Her çi qat bi devê xwe nebê wela ez ê ji te re îbadet kim jî. Gote gotina wî ser gotina Xwedê re girt, ew te jê re îbadet kir, te wî kira Rabbê xwe. Ez diçime şandiyekê, şirketekê, fabrîqekê dişixulim, patronê min ji min re gotiye divê tu li mêj nekî. Ez jî dibê temam ser çavan. Ez li mêj nakim. Rabbê alemê emir kiriye dibê li mêj bika, patronê min î fabrîqeyê jî şirketê dibê wela li mêj neka, midûrê min dibê li mêj neka, ez jî dibê tamam li mêj nakim. Ava emrê wî min ser emrê Xwedê re girt, naxwe ew patronê wê şirketê, ew xwediyê wê fabrîqê min ji xwe re kira Rab, min ji wî re îbadet kir. Serokê dewletê ya dibê vê tiştê hanê hel heramiyê Xwedê ji min re helal dike yan helal ne Xwedê heram dike, ji cem xwe ve qanûna zidî qanûnê Xwedê derdixe û ez jî qanûnê wî wextê ku ez qebûl bikim, ez vî heqî bidimê de ez bê temam wela mezinê min e, midûrê min e, patronê min e, serokê min e û ez gotinê wî ser yê Xwedê re bigirim, ev weke min wî kire Rebbê xwe û min jê re taat û îbadet kir. Ya evî însanê hene ji xeyrî Allah ku em diçin ji wan re îbadet ku hûn bikin, Nekarin zirarekê bidine ma. Yaw serî ber hilde bez biya te nakim wê çi zirarê bidê te? Nikarin zirarekê bidê te. Û wextê ku tu biya wî bikê jî wê çi menfîetê bidê te? Nekarin zirarê bidê te, nekarin menfîetê bidê te. Yanî ha dibê ku te bikê hepsê de, te bikujê, te ji fabrîqa xwe bavêjê, maaşê te xwe qut bikê. Yanî ev ne zirarekî. Ma zirar ne ev e yanî. Yan jî menfîetekê wê çi menfîetê bidê te? Qey yan hinek tiştina dunyewî dane te ne ti menfîeta zerar û menfîet got zerara ebedî karibê bidê te. Cehenema wî nîna got te bavêjî cehenema xwe û cenet ne ceneta wî ya gava tu îbadetê wî bikê bêwelazê te kime ceneta xwe de. Yani ne karê feyde te bike ne karê zirarê bike û nikarê tiştekî dî jî bike. Yanî îmkana ku tu xwe jê xilas bikê, tu xwe jê pê re mucadelê bikê, berberiyê pê re bikê, ew heye. Lê ya Xwedê Teala tu nikarî xwe ji ezabê Xwedê xilas bikê. Yanî evan muşrika ji xeyrî Allah îbadet ji hine wilo re dikin ku ne karin zerarê bidine wan, ne karin menfîetê bidine wan. Û yeqûlûne û dibêjin, Haulâi şife'âuna indallâhi. Dibê van Henê avan îlahê henê şefaetkarê me ne li cem Xwedê. Wê li ba Xwedê ji me re şefaetê bikin. Ê qul lehum ya Muhammed ji wan re bêje, Etunebbi'ûnallaha bîmâ lâ ye'lemu fis-semâvâti ve lâ fil-ardî Qey win heja Xwedê jê çêdikin ji tiştine ku ne di erdê ne di ezmanê de ku heja Xwedê jê nîne. Yanî tiştine ku heja Xwedê jê nîne win Xwedê pê dihesênin. Yanî şirîkna Xwedê heye, hene û heja Xwedê jê nîne êdî hûn jî hûn Xwedê pê dine îla îlamkirin, hûn Xwedê pê dine xeberdan ku bi vê şirîkê te hene. Ya çilo şirîkê wî hebûn pê nizanibîn. Yanî tişta ku Xwedê di erd û ezmanê de nizanî êdî hûn ji Xwedê re dibêjin. Yanî tiştekî wilo nîne. Çi di erd û ezmanê de hebe Xwedê Teala pê dizanê. Subhanehu, Paqijî û pakî ji Xwedê re bê, haşa tiştê ne layîqê Xweda wilo baş ji Xwedê re nînin. We teala emma yuşrîkûn, Xwe Teala yî pak û bilind e ji van tiştê ku ji Xweda re dikine şirîk. Xwe Teala ji van tişta yî dûrî, paqij û munezzeh e. Û wema kane nasu illa ummeten wahideten û însan berê hemû li ser yek dînî bûn, li ser dînê Îslamê bûn. Yanî ji zemanê bavê me Adem heta bigihê Nuh pêxember însan hemû li ser dînê tewhîdê bûn, li ser dînê Îslamê bûn. Vê dawiyê çi kirin feîxtelefû êdî ji hev veqetehan. Hineka îdî îbadet ji xeyrî Allah ji hine dî re kirin. Feîxtelefû û îdî îxtîlaf kirin. Naxwe ewila ewil însan li ser yek ummetê bûn. Yanî li ser yek dînî bûn. Yanî li ser dînê heq, dînê îslamê, dînê tewhîdê bûn. Lê payrê îca pev ketin, îxtîlaf bûn. Welewla kelîmetun sebeqet min rabbika, heger ne ji ber gotineke ku berê Rabbê te soz daye gotiye ez ê cezayê van kafira hêlim heta roja qiyametê, heger ne ji vê bana, lequdiya beynehum, wê ana di nav însana de hêl dinyayê wê Xwe Teala qerara xwe dabana, wê wa birbane hilakê, fîma kanu fîhî yextelîfûn. Vî dînê ku tê de ketine îxtîlafê de, yanî ji xeynî dînê heq ku ji xwe re dînekî din, qanûn û nîzameke dîn derxistina, wê xwe Teala di nav wa de hukm kirbana, yanî wê ezabê xwe bi ser wa de şiyandbana û wê abirbana hilakê. Lê belê xwe Teala gotineke wî berê derbas bûye sozek daye gotiye ez ê cezayê wa hêlim roja qiyametê. Ha ne ji vêya bana hên dinyayê wê xwe Teala navbera wa de hukm kirbana wê ezab dabana kafiran. Ve yequlûne û evan kafira dibêjin, Lewla unzile aleyhi ayetun min rabbîhî, ma çima ji cem Rabbê wî mucîzeyeke weke mucîzeyê van pêxemberê berê çima jê re nehat? Vêga ya Nuh pêxember tê mucîza wî tufan bû. Ya Îsa, Hezretî Îsa mucîza wî tê ê kol, ê şehd, ê seqet, ê keçel bi izna Xwedê rehet dikirin. Ê mirî sax dikirin. Ko ya Hezretî Salih tê deveh bû. Ya Hezretî Mûsa kopal bû, behr qelişandin bû, ew beq, kêç, xwîn, behr qelişandin, kopal, destê xwe dikire bin çengê xwe de, deva Hezretî Salih. Yanî evan mucîzeyê wilo ji va pêxembera re hebûn. Êdê ma çima ji vî Muhemmedî re jî mucîzeke weke ya vayê berê ma çima nehatiye? Êdî fequl dijwar e bêje ya Muhemmed, Innemel geybu lillahî, tişta neliberçav, tiştê geybê ew ji Xwedê re ne. Yanî evan mucîza ne destê min de ne kî van mucîzeyê neliberçav, vanê gaib. Tiştê xeybê ev ne destê min in a. Hema we çi xwest, dilê min çi xwest ez wê bênim, wê mucîzê, wê ayetê ji we re bênim. Ayet tişte ne li ber çav in. A xeybî ne. Ev destê Xwedê Teala din a. Xwedê Teala kêjan ayetê, kêjan mucîzê bişênê ez ê wê ji we re bêjim. Ê mucîza ku Xwedê ji min re şiyandiya, ev Quran, ev kîtab ji min re şiyandiya. Ez vê kîtabê ji we re dixwînim. Ku Xwe Teala mucîzeke din weke ya va pêxemberê berê şiyandana ew da bane min ê ew ji we re bigotana. Ne destê min de ya. Mucîze li ser sîparîşa we li ser xwestina we nayên kî bê Xwedê çi xwest her miletekî her ummetekê bi şiklekî Xwe Teala mucîzayê ji wa pêxemberan re dişênê. Fequl dibêje înnemel geybu lillahî, xeyb, tişta nelberçav, ew destê Xwedê Teala de ye. Ha van ayet û van mucîza jî destê Xwedê de ne. Ê min wezîfa min teblîxat e, bê çi ji min re hat ez ê wê teblîxî wekim. Fentazirû dewin heger îmanê neyênin wil hêviya ezabê Xuda bin. Înnî me'akum minel muntazirîn, Ez jî bi we re ez ê li hêviya ezab bim. Hûn hêviya ezab bisekinin, ez jî ez ê li hêviya ezab bim. Alima wa henekê xwe dikir, wa digot ezab nayê, ezab nîna. Heke bi re tu pêxemberî de xena xwe vê mucîzeyê, tu jî mucîze ne halo şanî me bike. Mucîza mezin Quran ji wan re dihate xwendin, îman bi wê netanîn, digot ka bila mucîzeke weke ya va pêxemberê berê ji te re were. Bi vê newênin, Febî eyyi hedîsin ba'dallahî we ayatî yu'mînûn. Bi kîjan ştexaliya dî, bi kîjan kelamê din, bi kîjan ayetê din, piştî vê ayetê ku îmanê bi van ayeta newênin, bi vê ştexaliya Xwedê îmanê pê nênin, bi ti tiştî din îmanê nayênin. Belê. Seyda yekî pirsa kiriya gotiye gelo seyda çima niha însan bi giştî bûne esîr û kolê pera an jî malê dinyayê li gorî nihêrîna wa hûn bi çi ve girê didin? Û û pirseke din jî kiriya gotiya Xuda kî ya an jî çi ya hûn karin li ser Xwedê şîrove bikin? Belê. Xuda çi ye, Xuda kî ye? Ne wilo? Qul huwallahu ehad. Muşrikê Mekkeyê jî eynî ev pirs ji pêxember kirin aleyhîsselatu wesselam. Goya Muhammed ka Rabbê te Allah yekî çilo ye? Îdî sûretê ev sûret derba Xwe Teala nazil kir ku Bismillahirrahmanirrahîm Qul huwallahu ehad. Bêje Allah yekî bi tenê ye. Şirîkê wî hevalê wî nîn. Qul huwallahu ehad. Allahê ku em dawa we dikine bi bal ba, bi bal şerîeta wî ba, bi bal dînê wî ba, bi bal riya wî ya, bi bal riya wî ba. Ew Allahê ku em pêxember dawa me bal ve kiriye û gotî jî niha vê pirsê jê dike, ew Allah, Allahekî bi tenê ye. Allahu ehad, yekî bi tenê ye. Ew Allah, Allahu Samed, Allahekî Samed a, her kes hewcê û muhtacê wî ya, ew ne muhtacê ti kesî ya. Lem yelîd we lem yûled, ewî Allahî ne zar û welidandina, zar û jê çêbûne, zar û jê çênebûna, we lem yûled, ew jî ji ti dêwbavekî nehatiye çêkirin. Çima zar û jê çênebûna? Ê yekî weke wî nîne ku jê re bibe heval. Jê re bibe jin û zar û jiwa çê bên. Yan jî heta ku ew ji hina çê bê, dibe ku dê û bavê wî jî hineke weke wî bin. Yanî ne zar û ji wî çê bûne ne ew ji dê û bavê re çê bûa. Welem yekun lehu kufuwen ehed û kes nikare hemkûfîtî û berberîtiyê bike. Ew Allah Allahekî wilo ya, Allah Rabbul Alemîn a, Allahê ku erd û azman xuliqandiya, ew Allahê ku rojê ji rohila derdixe û di roava re dibe û dîsa ji me re Dirohilata derdixê, dikê şev û dikê baran û miriya sax dikê saxa ji miriya derdixê, miriya ji saxa derdixê. Weka bi kilîtî ew Allah ku wesf û pesnê xwe di Quranê de, di kelamê xwe de, di kitaba xwe de behs kiriya û Pêxember aleyhi selam selam behsa wî kiriya û bi not û nih navê wî ba, ew Allah Allahekî wilo ye. Bi vî hawayî kilîtî ev e. Şeklê wî, şemalê wî nîna, rengê wî nînin. Xwedayekî çilo ye. Î weke ne weke ti tiştî ya. Ebedî ji berê de heye. Heta hetayê wê hebê. Û sax a, mirin jê re nîna. Ne hewceyî, ne xewê, ne razanê, ne xew, ne xwarin. Ne weke me, mirin jê re nîna û ne weke ti tiştî ya. Allah Allahekî halo ye. Belê. Û sebebê ku însan çima malê dinyayê ve girêdayî ne sebebê ev a ku însanê ku dev ji Îslamê biqerê, riya Xwedê nas neke, dîn nizanibê, baweriya wî bi Xweda û roja qiyametê nebe, ê helbet dibê wê xwe bi tiştekî batil ve girê bidê. Êdî wê xwe malê dinyayê ve girê dê, nexwe wê xwe bi çi dî ve girê bidê. Wexta ku zanibê Mirin heya, Xuda heya, baweriya wê qiyametê hebe, wê malê dinyayê ji xwe re neke Rab, wê malê dinyayê weke ku Xwedê izin dayî wê ji xwe re bişuxilênê, wê pê ji xwe re bike wesîla axiretê ku xwe pê bigihêne axiretê, wê ji xwe re neke Rab, wê ji xwe re neke pût. Ev e yanî hemû sebebê hemû tiştî ku ji qutbûna ji Îslamê. Wextê ku ji Îslamê qut bê mecbûr wê xwe bi tiştekî dî ve girê bidê. Wa maza ba'del heqî illa zalal, piştî heqiyê re ji rêşaşitî û ji dalaletê pê ve tiştekî dî nîne. Însanê ku ji heqîqetê yanî ji Îslamê qut bû ew ê bi batilî ve, bi dalaletê ve wê girêdayî bê. Belê. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rabbê alemê ye.